گوداروانên rûmet bi hêviya ku dinya û axireta we her li gorî dilê we bê dest bi axaftina xwe dikin. Mijara me ew kesê ku bimire îla piştî mirina wî wextê ku emeliyê xwe dibîne ku pir poşman dibe, pir feryad dike, pir qîrîn dike ey Reb divê hinkî emirê min dirêj kê erê qenc bim lê belê Xwe Teala qebûla ku emirê wî dirêj nake. Kîjan ayet? Sûretê Münafîqûn ayeta neha, ayeta deha, ayeta yazda. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne amenû. Ey gelî bawermenda. La tulhîkum emvâlukum ve la evlâdukum an zikrillah. Malê we û ewladê we ji zîkra Xwedê, ji taetê Xwedê baş de nexîne. Ve men yef'al zâlike fe ulâike humul xâsirûn. Ew kesê ku malê wî û serveta wî ji zikra Xwedê, ji taetê Xwedê, ji îtaa Xwedê, ji emrê Xwedê baş de bihêle ya jî bi emriya Xwedê pê bikirinê ew ji xusrana ye, ji ziratkirokê ye. Ayeta deha. Ve enfiqû mimma rezaqnakum. Teala gotî di vê ayeta de hûn di riya Xwedê de bidin berî ku hê mirina we yekî natiye wextê ku mirina wî hatibe û çû mir çû dî hey wax jî malê xwe dinyayê ancak jê re hemalî kiriye, ancak jê re bekçîtî kiriye ti xêra wî tê tirneyê. O poşman dibe. O wa dibêje feyekûlû divê ey Rebbê me Rebbî lewla axertenî îlâ ecelîn qerîbin. Divê ey Rebbê min wela malê xwe de tu bavêtiye. Ji xeyrî ku hemaliya mal kiriye ti xêra wî ji min re tirneyê xwe ezabî ji min re heye. Deka Rebbî ti ji mezdaniya xwe keremekî min re bike hinç emirê min dirêj bike. Xwedê wa dibêje naxêr, naxêr dirêjkirin tineyê. Fe esaddeke ve ekûn mine salihîn. Divê eger tu emirê min dirêj bikî divê ez son dixwim bi Reb te ez ê malê xwe, canê xwe, hebûna xwe tevk di riya te de bidim. Ne di riya vê dinya derewî nûfanî de ku ez çiqas xusrayê de me, ku ez çiqa poşman im. Digirî û qîrîn dike û feryad dike. Hel bikî. Qur'ana çawa dike? Qur'ana jê re wa dibêje وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Xwedê dibêje ey ebdê min hewqasa me ömür da te miştere Qur'an şand, miştere pêxember şand, bavê te mir, diya te mir, hewqata heqîş te re bû. Di Qur'anê de hîjdeh ciya de ve xwendî tefekkûrê kir. Tefekkûr nekir di riya Xwedê de ne bi canê xwe, ne bi zarê xwe, ne mala xwe ti fedakarî nekir. Emirê min nayê vegerandinê. Ew kesê ku Xwedayê Teala ji ezelî ve qedem lê xistiye wê çi rojê bimire û roja wî ew roj be ti çiqa bigirî jî girîna te pere nake. Di vir de di Qur'anê de divê vartê ayetê hana miadin. Wê her kesik wê li gorî vartê ayetê hana wextê ku bimire ji ezabê qebrê hetanî hîsaba mêzîna qiyamete xêr û guna îlla wê di vir de ev însan wê pir poşman bibe, wê pir bi Xwedê ve hêvî bike lê belê feyde nake. Ba'de xerabûn Basra. Piştî xerabûna Basrayê feyde nake. Bihê ez jî vêga dibêjim birayê ezîz her carê ev were berê 500-600 însanê re min ji we re dişand vêga ez qederê 100 însanên re ji xizm û eqreba û hiçî dostê xwe re dişînim. Navê min YouTube'a min Mala Zekî Korkmaz û têkevniyê. İnşallahu Teala her mijarî wê lê gudarî kir. Ew Qur'ana ku em dixwînin ku em mana wê nizanbin layê dekî mirin eterin bikin em mana wê nizanbin hindik fayda wî heye. Lê a Qur'an ev ha. Ez vê Qur'ana hanî têrîb dikim skiyên li rê we ser ew dên ser baliyê xwe lê gudarî kir. Ez dên filan sûre filan aye. Eynî ez mutalaa dikim bi roja zemanê xwe dikim ez qurbana Xwedê bim. Bi qurbana vê Qur'anê û bi qurbana we hûn ji xwe re lê gudarî bikin dawiya me mirinê. Di 101 sal li dinê bî tî rûştî mîvarê qebrê bî. Wextê ku tu mir û ciyê te cehennem be ma gelo çi fayda vêga îro heye? Ma tê poşman nebî ve çi Qur'an wa dibêje tê poşman bibî. Hey ma dî tê poşman bibî na ji vêga de têk serê xwe bixebite. Ji bo axireta xwe bixebite. Rast û durist be bi Xwedê re, pêxemberê xwe re, qewmê xwe re, her kesî re û ji bo Xwedê emel bike. Mêdiyek ji bo Xwedê bin.